Nivîskar û wênekêşê Kurd Çerkes Karadağ bi boçîn û pirtûka xwe derdikeve tûra cîhanê. Ana pirtûka Çerkes Karadağ li Amerîka, Awropa, Japonya û gelek dewletên din têne belavkirin û xwendin. Hunermendê Kurd Çerkes Karadağ cara yekem di sala 1970 da li Agrî dest bi wênekêşiyê kiriye û ana jî bi berhemên xwe yê bi wênekêşî û nivîskariyê ber bi rewşeka nû va diçe. Hunermend Çerkes Karadağ jînenîgariya xwe ya bi emrekî huner dagirtî wiha bilêv dike. Ez sala 1905 ji Qersê Qaqizmanê dayîk bûm. Piçûktiya min Agiriyê derbas bû, Gilî Dawê derbas bû. Joşinam hatta liseyê Awriyê mam, pey lîsê hatme Enqerê me were ser resim tehsil kir. Çime Meyteva Gazi Eğitim Enstitüsü, başım Meytevek dîsa xelas kir, evcî Gazi Üniversitesi resim, ser resim. Gava jiyana Çerkes Karadağ temaşe dikin jiyaneka gelek dagirtî derdikeve pêşberî me û kar li ser karan borandiye. Gazeta da xewit, pirtûkxana da xewitî. Ser edebiyatê hinkî şixul kir. Me hikayat nivîsî, çend ha hikayat nivîsî. Hincî Xelatistan qezenc kir. Ji da şixolê kir ser fotoğrafa. Neska 45 sale ser fotoğrafa dixewitim. Dîrok û felsefa wênekêşiyê bi hevra bestiyayî ye. Çerkes Karadağ di pirtûka xwe da zêdetirîn li ser felsefa wêne disekine, lê dîrokê jî di nav da dihelîne. 10 albüm ser resma çêkir. Wexta milenyumê da ez ser felsefa fotoğrafa xewitîm. Serwê jî heta ninga min 13 pirtûk derxistin. 4 hewceyê derkevin. Wext pirtûkê xelas bûn ê bin 17 pirtûk. Çap bûn. Wê da vê zivistana çûyîn Emirka Amazon jî pirtûkê min 4 İngilîzî ser zimanê İngilîzî derxistin. Ninga dünyayê belav bû. Leylo leylo zirave ah çinge kafir bave. Leylo leylo zirave ah çinge kafir bave. Kış üstünden etave. Leylo leylo zirave. Kış üstünden etave. Leylo leylo zirave.